Em hinekî ji cem te dest pê bikin. Kerem bik. Savê. Te dî gelek navê gunda tu dinirê dema Osmaniya da kirin Tirkî, dema em bêjin rejîma Be'es da xistin Erebî. Wilo yî. Her kes hatî tirê xwe li Kurdistanê xistî tehm kirî ji xwe re ser kêfê xwe li ser navekî de kirî. Wilo yî. Ê gundê we em bêjin xirbe bû. Xirbe bû. Ne têr. Teyrik dihat ser, tim û daîm hêlîna xwe lê çêkiribû. Ser wê xirbeyê navî nakene xirbeyê teyr. Û diyalekî din jî dibêjin til têr. Til têr ew zimanê dî dibê til têr, zimanê min dibê xirbe teyr. Kurmanc, Kurd hemî dibêjin xirbeyê têr. Xirbeyê teyr e. Bas. Ji ber ku têr vir gelek hene. Erê. Erê ne? Ji ber wê, ji ber wê nav lê bû. Ev zû da nav lê bûyê lê berê navekî din jî nebû. Na, ji wextê em hatine ev navê wî ye. Berê? Berê jî navê ev Xirbe Teyr bû. Berê da jî ev nav bû. Ev. Xirbe li ku derê ne? Xirbe li vir bû. A li vir bû. Yanî cihê wan xuya hene? Bi Xwedê cihê wan ha hemû bûne avanî xanî ne, şûna xaniyayî. Yanî şûna vê xanîne berê xirbe bû. Xirbe bû ne. Xirbê reş bû, xirbe teyr maro bû. Ê ji we re gotin kê gund ava kiriye? Gund kalkê me ava kiriye û cemaetê pêr hatine gundiyê me. Hem mervê me ne, pismamê me ne û gundiyê me ne. Rehmetiyê kalkê me ava kiriye û cemaetayî pêr e, hevaliyî pêr e. Ka navê wan bêje. Kalkê te navê xwe çi bû? Kalkê min navê wî Hecî Elî bû. Ê gundiyê me gelek bûn, dor 23 çar mala bûn. Ê kî bi kalkê te re hat? Rehmetiyê bavê vî ciwamêrî Mele Silêman, rehmetiyê bavê vî ciwamêrî Emo Mihemedê Hecî Ehmed, mala Şêx Emo Şêxo, mala Hecî Zahir gelek bûn. Ya hemî mirovê hev bûn lê herêk ji eşîrekê bûn? Na em hemî pismamê hev bûn. Cemaetên di nav me de bûn ne ji eşîrê ew jî bûn ji me. Û cihûyê me jî hebûn, cihû jî di nav me de hebûn. Malik cihû jî di nav me de bû, mer mezin bû, dikana wî jî di gund de bû. Navê mala kê jê re gote? Jê digot mala me Nahê. Ew niha ne li gund in? Na çûn Îsraîlê. Zû da çûne? Bi Xwedê ne gelekî zû de çûne. Yani di şoreşê de çûn lê berî şoreşê? Na berî şoreşê gelekî. Gelekî çûne. Gelekî berî şoreşê. Gelek tehde li wan jî dihat. Erê ekî tehde li wan dihat bes na miletê me bibûn ew jî ji me bibûn wek me Kurmancî dişexilî? Wek min û te bi kurmancî û her tiştê wa wek yê me bû stranê wa çend hunera wa wek me ebeden. Aniha kam bar ba te jî ka kerem ke min re bi te re bê. Eşîrê hûn bi kijan eşîrê ne? Gund. Em em hevêrkan e. Gund giştî? Em selhî ne bes em tabiê hevêrkan e. Erê. He. Gund giştî eşîrek e em bêjin kesê Walla teqrîben gund giş eşîrek e. Em bêjin Yanî xerîb na me tune ne. Mehelmî em bêjin eşîr. Mehelmî hebûn di sê mal hebûn. Erê. Ev ciwamêr mamoste Saz Ednan ne, Dilmemikî ne, ew jî di nav me de bûn. Belê. Em giş bira bûn. Yanî ferq tune bû. Tiştik musîbak dihat serê yekê em giş pêv radibûn. Yanî ferqa me ji hev tune bû. Berê Em giş gund wek mestir malkê bû. bûn. Gund mestir bû. He belkî bîsîh mal tê hebû gund. Gund Wek got bê av cem e tune bû ku zîraetê ma zîraetê bikin kêm bû. Ê xweberdan bele tîcaret ma tîcaretê ji war çêtir bû. Piranê Û çi xortê me Qamişlo? xortê me giş bûn xwendevan nema qîma xwe bûn danîn. E em Yani îxtiyar em wilo mane an em vê dirkê mane çend heba mane. Xwedê temenekî Yani dirêj bide we. e sax bê Rebbî. Yani Yani piraniya wekî dî çûn Qamişlo lê çûn Hesekê na çûn na Qamişlo Qamişlo. Qamişlo piraniya çûn Qamişlo e. Ci giş bûn camiî, giş bûn mamoste, giş bûn xortê me. Ê ê îxtiyarê war vin ma ku werin hûn jî cem me ji bo guhdariyê wa bikin wilo Ama alîkariyê. roja tetîla wan dibe hemî vedigerin gund. Ebed, Roja etle. ebed kiştên gundê xwe û hîna dest dev ji gund bernedan.